Ji rewşa dawî ya her du taxên Kurdnişîn li Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em dest pê dikin. Li van her du taxan piştî ku rêya derbasgeha Cezîrê hate vekirin, endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ser bi Rêveberiya Xweser anku Esayîş li gel endamên Ewlekariya Giştî ya Hikûmeta Sûriyê li ser wê rêyê pîrozbahî li hev kirin. Dîmenên wan di torên civakî de gelekî hatiye belavkirin. Ev dîmen in ku ez behsa wan dikim. Çawa ku her du hêzên emnî yên ewlekariyê hem yê Rêveberiya Xweser hem yê Hikûmeta Sûriyê li sînorê parêzgeha Helebê bi vî awayî pîrozbahî li hevdû dikin, silava dikin, rûyê hevdû maç dikin. Piştî ku ew rê hate vekirin ev jî weke peyameke aştiyê ye. Gelek karvedan li ser van dîmenan jî hene ku bi awayekî zêde hatiye belavkirin ji şeva derbasbûyî heta niha. Ev rê riya derbasgeha Cezîrê anko Me'ber Cezîrê di navbera taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd li gel taxên din yên Helebê de ye. Ew rê di van demên dawiyê de hatibû girtin lê şevê din hate vekirin. Hêzên ewlekariya hundirîn anko esayîş yên rêveberiya xweser li van her du taxan di daxuyaniyekê de doh gotibû ku bi hemahengiya li gel hêzên ewlekariya hikûmeta Sûriyê wan riya derbasgeha Cezîrê vekirine. Di daxuyaniya wan de hatibû ku ew weke beşek ji rêkeftina di navbera her du aliyan de hatiye kirin û êdî hêdî hêdî rewş li van her du taxan asayî be eger hat û ew rêkeftin weke xwe hate cîbicîkirin. Ji xwe Encûmena Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tekeziyê li ser wê yekê dike ku divê ew vegerin ji bo xalên rêkeftina yekê Nîsanê, ew rêkeftina ku di navbera wan û parêzgariya Helebê de hatibû îmzekirin, ji wan xalan ew e ku lijneyên hevbeş û rêbendên hevbeş hebin. Diyar e ku piştî vekirina vê riyê dê rêbendeke hevbeş ya hêzên ewlekariya hundirîn anku esayîş li gel hêzên ewlekariya giştî yên hikûmeta Sûriyê bê pêkanîn ku li gelek cihan li van her du taxan rêbendên hevbeşê her du aliyan heye ji bo misogerkirina aramiya van her du taxan û ewlekarî û selametiya welatiyan.